Aksu yaşa endeziyarê avayî saziyê ye. Beriya qeyrana aboriyê jî wî di kompanyeke taybet de karê xwe dike. Lê piştî qeyrana aboriyê ew bêkar ma. Ji ber vê yekê jî li bajarê Amedê neçar ma bi hevalekî xwe yê endeziyar ku ew jî wekî wî bêkar maye re xwaringeheke doneran veke. Navê ciyê donera xwe jî kir Donervanê bi dîploma. Ew niha 8 kesan li ba xwe dixebitandin û hewl dide li ber destê hostayê xwe hem donerê û hem jî çêkirina nan hîn bibe. İş arama süreci oluyor. Yani herkesin başına gelir. Direkt okulu bitirdikten sonra... Di dema krîza aborî de min hevsergirî kir. Ez wî demî bêkar jî mam. Bi mehan li karê endaziyarê geriyam li min kar peyda nekir. Gelek hevalên min ên endaziyar jî bêkar man. Min hemû zêr û xelatên ku di daweta min de hatibûn hor kirin û vî perê jixwara cihekê doneran vekir. Min navê Donervanê bê diploma li kargeha xwe kir. Donervan Aksu yaşa ji xwaringeha xwe zêdetir li ser sîparîşên ku ji malan û ji dikanan tê radiweste. Kesên ku dibihîzin xwediyê vê xwaringehê endeziyarin xwarina xwe li vir tercih dikin. Mîzê îşê min e ez tim vêrê nanê wî jî xweş, goşê jî xweş ji ber wê avê ez tim vêrê hava jî atamiş nebe ji xwe re karek vekirî ji ber wê avê em qaylin kara me ji bigihî ji ber wê avê em tim vêrê. Sera min axa jiya xwariye tamkî nediye. Hemal vat tama ewlê me girtu da ji vir jî hejmiş nabin. Di nava du salan de ji ber qeyrana aboriyê li bajarê Kurdan û Tirkan hejmara kesên ku bêkar man gihîşt 8 milyon û 935 kesan ku piraniya van bêkaran jî ciwanan. Di nava kesên bêkar mane de hejmara kesên ku zanîngeh qedandine jî gelek zêde ne. Aksu yaşa neyekem endeziyara ku nekariye divê qeyranê de kar peyda bike û donervanê dike. Ger qeyrana aboriyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê wiha berdewam bike, bi hezaran kesên wekî Aksu yaşa wê peyda bibin û bêkar bimînin. Maşallah deke Rûda Amed.